Destpêkê cemaet biraderan behsî navê Şingalê kirin, erê ev nave ji kîrê hatiye? Hindek rîwayet hene ev ê behsê kirîn, ev rîwayet gotin ew ev xwe qenaet pê nîne, ji ber hindê em behs nakin. Çiku li gel mantiqê ilmî naguncê. Em ê her ez behsî sê rîwayeta bikim, ew ê me belgename ser heyîn. Yanî mêjû kengî mêjû peyda dibê, durist dibê, tê nivîsîn wextê jêder hebê. Wextê jêder nebe mêjû nîne. Êk jêderên serekiyê mêjû girêng dirav e. Erebî bijne meskûkat, bi îngilîzî bijne coins, diravekî bawer jêderekî bawerpêkira ye. Diravê Şingal berê dirav wextê dihate çapkirin navê bajêr li ser hate nivîsîn. Ev ev dirav ber kî re hatiye çapkirin? Diravê Şingalê di wî demî de sala 522 koçî dike 1128 zayînî ser nivîsê Sengar e. Sengar e navê Şingalê gundê Sengar e. Meskûkat? Meskûkat, Meskûkat Îmadedîn Zenkî. Navê Sengar e. Vekoler bijin ji kî hatiye ev nave? Bijin Aşûrî Babilî ya kîtabatê wa de digotin Singara. Hevalê min jî amaje pê kir. We Misriya pê digotin de Singar. Misrî kevin ser demê Feraîna. Ve Singare te'rîb e, erebkirina Singara ye û Sengar hatiye erebkirin bûye Sengare. Belê. Heke em vegerine Tewratê, Sefr Tekwîn, îshahê dehê, ayeta dehê, dijê memleketehu bi Eked, Babil, Erik min erd Şen'ar, Şen'ar. Ev Tewrat vî ew tirî. Vekuler Bêjin mebest Şen'ar yanî Şingal e. Heke rast bê sinorê Şingalê wî demî gelek gelek ji evro meztir bûwe. Heke em bên bi zimanê Kurdî belê Sifr Tikwîn Îshah el Aşir li Aya el Aşire. Heke em bên zimanê Kurdî dijin Şingal, hindek dijin Şingalê ya a dumahekî xwar dikin, lar dikin. Mana wê şeng bi kurdî ciwanî ye. Bajarê ciwan, şarê ciwan, çiyayê ciwan. Erê Şingal navê xwe daye çiyayî wekî bajêr yan bajêr navê xwe ji çiyayê Şingalê wergirtiye? Menteqekî mêjûyî nîne vî tiştî bo me êkla bike. We Îmad el-Katib el-Asfahanî li gel Selaheddîn bûwe. Çûna Selaheddîn bo nav Şingalê çi dibêje? Bêje Zaletil mexawif we denetil meqasid. Girtina Şingalê metirsî êdî neman. Em omêdê me nêzîk bûn cêbecê bin bedî be. Ew jî girtina Mûsilê ye. Ji ber çi? Çiku Şingal digotine Şingal Miftahul Mûsil. Şingal kilîlê Mûsil bûwe. Û digotine Hisnul Mûsil el Hesîn. Yanî ew ê Şingalê bigire yanî Mûsil dikeve di bin destê wî de. Û Ebdilethîr mêjûnivîsê hevçerxê wî demê û Ibn Şeddad yê elaqa bi jê girtina Şingalê ew devera Cezîre hemî hate temînkirin bo Selaheddîn fe asbahet Sincaru aleyha kesûr bi jê Şingal wekî sûrhekî kete ser dewrûberê wê ev cî hemî hatine Umniya Salah, umêda Selaheddîn, umêda wî çi bûye? Girtina Helebê bûye. Duristkirina berê îslamî ye. Bakurê Şamê devera Cezîre, bakurê Iraqê. Ew jî ev bere durist nabe heger Heleb Selaheddîn neyxe destê xwe de. Vê de Selaheddîn Helebê dewrpêş dike û Heleb tê gorîn gel Şingalê careka dî sala 578 ê. Girtina Heleb yanî Hele Şingal du cara tê goran li gel Helebê hingaveke gelek giring bû. Ew bi me got bereyê îslamî hate duristkirin. Şingal rolê Şingalê wekî xelekî û pêk ve hate girêdan ev berê hanê. Delîlê me çi ye jî jêderekî mêjûyî hevçerxî wî demî bûye ne yê misilmana bûye yê xaçhilgira bûye ew jî William Sûrî bûye di pertoka xwe de E'mal el-Ference Ji xirabtirîn tişt hatî serê xaçilgira ev hingama hanê bû girtina Helebê bû. Ji ber çi? Çiku Selaheddîn Heleb girt ket bin dest wî de. Bereyê îslamî pê hate damezrandin bi ji heman wext. Şingal jî ji dest neda. Çiku mercê rêkeftinê û gorankariyê benahu hakimê Şingal bin destê Selahedîn de bê û bi eskerê xwe jî amade bê şerî her demekî Selahedîn bibe.